Ji bernameya hilbijartina 2024 dem baş temaşavanên hêja. Me îro jî berê xweda edenê em ê nêrînên gel bigirin. Werin em bi hevdûra mîkrofonî dirêjî gel bikin. Merhaba. Merhaba serçava, hên xêratin. Wekî hûn jî dizanin demek hindik me ji bo hilbijartina hûn dixwazin ser hilbijartina çi bibêjin? Bele, wala hindik maya em ji bêjî hindiş me bê em ê şûreşa xwe bikin, em ê çiş me bê em ji gê bûwa bikine û her dema em raya xwe din xwe, em Kurdin em ji gê bidin xwe. İnşallah vê care em ser bikevin, İnşallah vê care em ê qezinc bikin, İnşallah hemî tiştê li dilê me çêbidine. Navê partiyê çi ye? Dem Parti. Çima dem partî? Em Kurdin, em Kurd xwe didane, em Kurd hatîne sevêdinê. Çima ez xwe bifirûşim, çima ez namîsa xwe bifirûşim? Dema ku dem partî bê ser şaredariyê hûn dixwazin ji bo jina ji bo zaroka çi bike wê baştir bibe? Xwedê hema bigihê me em qezinc bikin, çi bikin em bişone. Çi bikin em bişone. Hema bila em qezinc bikin, em ser bikevin. Em jî ji dest zimanê xwe naberdîn, em ji dest şûreşa xwe naberdîn, em ji dest vê ewêdiya xwe çica naberdine. Em ê her dem jî bû xwe dest bikine, her dem jî em ê bû xwe savaşmî ji bibîn. Çiş me bê em ê bikine, em vê naberdine, em Kurdin, em Kurd hatîne sedine, em ê Kurd bimrin. Partiya iktidarê divêjê hûn ray nedin min xîzmet jî ji bo wetine. Hûn vêya çawa dinirxînin? او اویدیویه او ویجدانویه همه تشت ویجدانن هو پارتیا مجه رابطنه بو رعیه بجه خدمته که ما بلا پارتیا مجه قازنشتن که اما ویجدان لازمه که و تشتم مخوان ناس کری تشتم کرد ناس کرین gerçekten ویجدان و هیا و سا ویجدان خود به تشتت خازن سا ویجدان خود بجن ام به تشتت کینه ام چت خازی ام عدالت خازی ام جه دیل خواد خوازه امشی کملگا خواد خوازه امجد خوازه امای ترگا سربست بچینو به امای ترگا سربست بکاری باخوی ام بکاری بیشی ام کردی مج بو حفظچین خواه بو واگن سرواچیا مج بو همیچگاه برخوادان ویا مد ویا اوج آزاد ببن مد ویا اوج سربست ببن یا ما کرد بین یا خواد ویا Merhaba. Merhaba. Wekî demek hindik me ji hilbijartinê şaredêra hûn li ser hilbijartinê dixwazin çi bibêjin? Em dixwazin partiya me qazanç ket. Partiya wekî jane? Dem Partisi. HDP. Çima HDP? Çima em dene xwe yani Kurdin e. Ji buna azadî, ji buna Kurdistanê. Dema ku dem partî bê ser şaredariyê hûn dixwazin ji bo gelê edenê çi bike wê baştir bibe? Valla yani partiya me bêtin hizmet biket. Yani bu mehla me, bu milletê me Kurd hizmet bike gele baş e. Yani gencê me helde de işi. Gele işsizlik heye. Yani baş e yani. Bu heneca gence gel önemli. Bir de no mahallede pır idi millet yani genç gele hirat işte pisati bir yani şu kötü şeylere ulaşmış. Onun için hem hazır yani belki parti ama yani bir çözüme gibi bir neto. Yani bu hem hazırken hem devamlı hazırken HDP şey dem parti bir de sarı. Hem devamlı kazanç hem devamlı. Şimdi hem zana hem dem partiline. Belli wekî hûn jî dizanin iktidar partîsî ji bo êkû ray nadin wan dibêjin hûn ray nedin me hizmet jî ji we ratine hûn vêya çawa dinirxînin? Bêjin bana önemli ne hem dışa dene dem parti. Yani hizmet bir de ne der? Hem dem parti de. Dem parti mera önemli. Çünkü yekha bizane Kurd be dem parti desteklemiş ki. Yine zanız ayrı bir şey. Şuma bila sen sandığa bila hemi görevli sıkı şekilde yani bila kes reymenet ze yani kes bila fedine ki yani bila her Kürt bila bir şey ser sandığa görev tam 4 dadık bige. Yani emci hazken bitimi Kürtacı hazken ama ya hazna gazi demek ya Kürtine. Kürdi iyi hakiki Kürdi milleti xabizane de bize de ser sandığa xwa görevli tam damma başarıyla tamam getin. Bir hangi aynı bina bir hazken. Hangi 80 milletvekili madaykız, hangi
زاو خوش بی yani az hazzikim her zaman çünkü Kurd ma idi bila hev naskin idi bila bizanı idi bila dünya hamzanı Türkiye tenen zanı yani sabahı bila bizanı daire xo Hüne disiye ki adarı da biçin serson daxa. ما چedvekum neçin? Emi herin. Hüne raya xo dengi xo bidin kijan partiye. Partiye me yeke başka partiye metinin ki. Navı içiye. Dem. Çima dem? Ya dem emin yani. Em bindest mi ya gerek em Jwe peştiriyem nedir ki ekum namusam hep em nedir abi. Ekum namusam atına ben nedir şkor artık. Ve goem bindesin çime bindeskir. Ya yani bindesin tabii kat çakime heye. Yani em özgür yani zamane hoji ne yapayım? Nasıl? He yani em her çarşıya gavuk em zamane haberdin ve halbuki evçi haber dedim. Cardı kuruve bejin. Voka bir sal beri. Dema ku dem parti beser şaredariye hündü xwazin ji bo xebatê zimana ji bo zaroka ji bo Bu da her tişti yani ev yani vega gavak basa demet ve şu gavak yani de televizyona dinlerim de çide yani em dibinin ilk men naxwazin ev faşist sordu ben. Rengi vakaradı be. Hinga zoravat çe. Ama em dibiji ye gavak te haberde em birane. Birati nam tine. Birati serdeve. Jiddil birati kalp de tine. Yani em vaktaki dibijin ya vega dibijin ya seviye terk et. Vaktaki meyvan evbun vega em bune meyvan. Yani kesinlikle partiye yani başka tine. banga veya ji bo hilbijartine ji bo gelê Kürtçiye. Evet çabuk em çi haberdin serisi bide. Gerek herkes hakkı kazanı be. Lüko bir purse. Yani Rabbin ser koy yani pariki. Koy dava şimdi kabul Türkiye sirkelenmiş mi ben? Hani bu jve xaviş yar bin gerek. Usan ne binin? Ama halkime pariki kemakıl. Aziz Nesin diyor ya Türk milletinin yüzden zam çık be akılın. Kurmacı mı daha be akılın. Kavak yek seri olmaz da diyeceğim vallahi bav İbrahim'e. Yani ne yapacak ki buna çımızdı da serime. Buna koymazdı. Buna koyam koletiye vapkin serimemizdi. Yoksa serimemiz ne de kesek. Kesek ne hayranı tabi meyraşe. Buna koyam kefa koşmartinin. O işler zaman. Dil kesek kefa koşmarına yine. Dayı demek hindik ma ji hilbijartına ra. Ti dixwazî li ser hilbijartinê çi bibêjî? Em ê bivên çi? Em ê ji bivêjin çi? Wela jî nizazê bê çi. Em ê rayê xweş xwe bidin ê xwe. Em ê bid milletê xwe bira milletê me hemû bivin yek. Em dixwazî bilgiya me gişî ev bi wekî tişkî em bivê tinê. Navê wê çi ye? Navê me? Navê partiya ku ti dixwazî bê serî. Seroka po. Dema ku partiya ku ti dixwazî bê serî ji bo jina ji bo ciwana çi bike wê Ama baştir? ji bo her tiştî bira bike. Ji bo jina jî bike, ji bo ciwana jî bike. Tê dengê xwe bidî kijan partiye? Dem Parti zaten maz belliyim. Ciziriyim zaten. Aslı ondan hakim tüccar. Çima dem parti? Çuma? Çünkü aslı ondan hakim. Aslı ondan hakim edim Dem Parti. Dema ku dem parti bê ser şaredariyê ti dixwazî ji bo jina çi bike wê baştir bibe? Ya maz tazım her tiş baş bibe yani. Hem ji bu velem edin xwe yani. Dayı merhaba. Merhaba sercavim. Dayı de tuye disi yek adarê da biçî ser sindoqa tê raya xwe bikar bînî? Em ê bidin xwe. Ji bo em bin zulma zalima derkevin. Bes adî artık bes. Dema ku tu dixwazî partiya ku bê serî bi ser kevê ji bo vî gelî çi bike wê baştir bibe? Ma kîja xêr xwedê çek inşallah. Apo wekî tu jî zanî demek hindik ma ji hilbijartinê ra tu dixwazî li ser hilbijartinê çi bibêjî? ولا دلي ما تخوزه ما يبديني ما باش خم يبدين كي Dilê te dixwazî bide kijan partiye? بدين كي جام بارتي بدين كي يعني تدزي Zanî. مش هذا بي بدين كي نادم نام كسي
Binavê xwe nû dem partî bê ser şaredariyê hûn dixwazin ji bo gel çi bike wê baştir vekî mansiya vê gelî çi ye? Siyamet tiştikine bala cani ve sahibi. Hamid işleme mükemmel. Ne olacak sanki? Bizden başka bir şey yok. Maçlı ve bu. Dayı merhaba. Merhaba serçava. Wekî tu jî zanî demek hindik ma ji hilbijartinê şaredariyê re tu dikarî ser hilbijartina çi bivê jî? İdem xeyr û selamet be inşallah. İnşallah de ama kazanmış vekî inşallah. Navê awe çi ye? Dem Parti. Mesela görevim, göreva xwe bikin inşallah. û inşallah mi îvê neqlê kazanmış bikim qeweta Xwedê û wizna Xwedê. Banga te ji vira ji gelê Edenê re ji bo hilbijartinê çi ye? Bangami inşallah û hemûçik bên ser rê û hemûçik ji ê xwar bikin. Merhaba. Merhaba Seçava. Wekî hûn jî zanin demek hindik ma ji bo hilbijartina hûn dixwazin ser hilbijartina çi bibêjin? Em dixwazin serkeftin. Kî bi serkevê? Kurd. Em dixwazin Kurd serkevin. Yani de partiya me serkevin. Em wiya dixwazin. Dema ku partiya wê be we bê ser şaredariyê hûn dixwazin ji bo vî gelî çi bike wê baştir bibe? Wala em dixwazin ji bo me yani tişkî ji vê hikûmeta a çîkî jê çêtir bike ji bo me. Em dixwazin yani ji me re Kurdar tiştekî bike. Ama vê gavê zaten însanekî rastiyê û dürstiyê dibêje dixin bin çav. Ji bo yekî yani zor yani ka Xwedê çav bêjim jî nizanim. Apo wekî hûn jî zanin partiya iktidarê digo ku hûn ray nedin min hizmetçî ji bo wê tune. Hûn veya çawa dinirxînin. Ew her dem çika xwe dike yani ew zaten yıllardır vê çikê dewam dike. Vê dijminatiyê vê tirsê dixwazin nav millet kin. Dixwazin nav millet baş vê tirsê. Ji bo yekê janet ew her dem çika xwe dewam dike. Önemli olan gere insanê aqil baqil heşê xwe bi serê xwe de yani ew. Banga we Em natirsin yani çok şükür. Em dixwazin millet her dem riya xwe partiya xwe û çika xwe baş o. Kurdiya xwe baş o. Başka bir şey. Banga we ji bo hilbijartinê ji bo gelê Kurd gelê Tirkiye çi ne? Valla mame beçe yani bangama dixwazim insan artık şiar bibe yani odur. Kurd şiar bibe yani başka bir şey yok. Çünkü her dem tiştej destê wan tê Kurda çar parça dikin 20 parça dikin. Her dem çikawan ev. Yani peşvetiya wan ev. Ama Kurd gar artık veya zanı yani. Gar artık parça ne yani ev ya bir de ev ya bir de ev ya gar kalmış tiştê var ne be. Yani bu Kurd yani çikawa gare çi lazım Kurd veya bak yani. Wekî hûn jî zanin demek hindik ma ji bo hilbijartina hûn dixwazin çi bivêjin ser hilbijartina? Vallahi Xwedê kişana xêre Xwedî bike ser xêrê ser şawê be. Wek kîjan bixêre partiya ku ji dilê we derbas vê kîjan partiye? Vallahi partiya me zaten belli ye. Em dine xwe zaten em ê binekî. Partiya me zaten belli ye. Partiya ku hûn dixwazin bê ser şaredariyê dema ku bi serkevê hûn dixwazin ji vî gelî re çi bikin kêmasiya vî gelî çi ye? Vallahi kêmasiya wê rêya me tune, altyapıya me tune. Yani sorûnê me helê zafin. Wan jî zanin em mesela em pencere xwe deqekî tozê nikarin bê nevekirî. Ev gelen ha kaldırım taşı hebûne, altyapıya hebiya, kanalizasyon hebiya, asfalt tune, tiştê tune. Me ev divê. Dayı tê difî yekî adarê da biçî ser hilbijartinê tê biçî ser sandoqê. Valla çimam narim. Tê dengê xwe bidî kîjan partiyê? Bidim HDP. Çima HDP? HDP ameyî. Me bidin HDP xwe me bidin kê? Partiya me ya o kurmancê me. Me bidin wê. Dema ku bi navê xwe nû dem partî bê ser şaredariyê tu dixwazî ji jinara ji zarokara çi bike wê baştir bibe? Valla çimam. Em ê çi bikim em ê wekî gid got partiya me jina jinî jî maqey wekî gid got bala jin jî ser xwe bin bala jin jî wekî qîmetê jina jî hebe jin jî wek zilaman e. Ava heyvarîm nêşê zilama jî dikin. Hûn ji şaredariyê ana razî ne nerazî ne ve xîzmetek wan dîtî nedîtî? Partiya me?
نا آنا ها CHP ACP ولا ACP ما هي تشكانه دي او دای هری داوی تزانی دمک هندک ما جهل بجارتنی را تجبونا گل بانگا تچیه جبوی بچن سر صندوقا ولا قبل صار صندوق جو بارتي ما بيبدا بارتي دای مرحبا مرحبا صار حرز الشعب دای وکی تو جزانی دمک هندک ما جهل بجارتنی را تدکاری سر هل بجارتنی چی ببیجیج مرا چه بیشم قبنا همه خازم قوم تم راحت بن وتم باش بن وتم سكني بن وتم اري والله ام ولاد خازن خود يجيب دواء ان شاء الله خود دواء دبو خود يجيب دواء ربو دای بوا اوی بکی جام پارتی راحتی به ولا ما كي جان خدي تعالى وكي قد قبارتشام اري والله ما هي دي خدي اري والله ما تل سر صندوق دنگ خوب بدی کی جام پارتیه دنيا خويادي ما دنيا كي ناوی چیه هدبي دای مرحبا مرحبا سرچعبا هل بجارتنی را دمکی هندک ما تدخواسی لسر هل بجارتنی چی ببیجی هم تفهم خدي خيري نام اخي وخدي تعالى بك حقي ما بدمه دولت حقي ما بدمه وزماني ما بدمه ما كم بيتزوى پارتیا کج دلته در باس و کی جام پارتیه پارتیا کرمانجی کردی زمانی ما کمی بیته میگی شارداری آنا ها رازینه نه رازینه خدمتك وان و دیتی نه دیتی رازینه جعدی محمد خرابانه و دور محمد خرابی و نايك ها جعدی خکه چکر نمیتی نکر انت خوازه کرمانجی ما قازامیش بکن ام خواب سروان خن دای مرحبا مرحبا سر چهوا دای دمک هندک ما جهل بجارتنه شارداری را تدخوازی چی بویجیل سر هل بجارت والله تشتو بملي مازك مو بيجي اي والله پارتیا کج دلته در باس و کی جام پارتیه تمام قزم دوزانی کی پارتیا قزم Peki demek dem parti be ser şaredari tedxwazi jinara ciwanara çi bike ve baştır be به باشتر به قسم هر بيجي سرخوادان و برهلدان هر بيجي کرد و کردستان مرحبا آلان سجاویم Apo veki tu jizani demek hindik ma ji hilbijartine şaredari ra tedxwazi ser hilbijartine çi beji از بیشی و دلت چوک چلو دخوازه تو رسم بشتغل Dilete çi dixwaze تو بیشی خو بیش دلمه هر کس gerek ırkı خوندانه کی tamam ego ırkı khunda ki alçak şerefsizi bala çi be bala be meru ırkı khona beji SVP binaştağına ırkı meru çi be ev Müslüman be fillah be çi be bala be te Müslüman be te fillah be te Türk be te Türk be te kurmaş be te kurmaş ego ırkı meru undad ki alçak şerefsizi Dayı merhaba. مرحبا سرچاوه Dayı te disiye ki adarı da biçi ser sındıqa te raya xub kar bini. ان شاء الله من امره بينه Te bidi ki jam parti. ام دن كرمانجا ها Nave ve ذهب Binave xuynu dem parti dem aku be ser şaredari te dixwazi ji boy vi gelî çi bike. همه چی که میرای خو بده ما چیز دسته ما بیام بکنم Dem parti bila ji boy vi gelî çi bike. ای ولا چیزام چه کبرا بکما خوازم ذاتن چی کاوانه Dayı hun ji şaredariya ana ha ve hizmetek diti ne diti. ما چه ندیدی ما چه بیمت ام دبی خدا ما ملتی ما سرکوه ام جبو ملتی خو بجی چی که دعوت کنه که Dayı vek tu jizani demek hindik maj boy hilbijartına te dixwazi ser hilbijartına çi beji. والله امام کرمانجا می بدن او یو خو بده خو یعنی Evekiye hunkine. اکی بری حد بوی انا بویچه Ana bu dem parti. Demek dem parti be ser şaredari te dixwazi ji boy jina çi bike. ای والله متخواز هر تشتی و متخواز تو قاقامه تمیز و زارکمه کتی uyuşturucu özellikle gede kurmanca gerçekten hayatın mahvu yani اثر خوی بهم دو حب zaten keti uyuşturucu bağımlısı zaten çevre var sürekli defroşu
Yani belki Dem Parti jiboy civana çi ki tego ketine uyuştur. Özgürlüğe mereyi sonuçta yani tamam çağız bibi zaten Türkiye'ye hem güçlük Süleyman bre hevdin hoş gebredi ama özgürlüğe mereyi yani sonuçta benim kurmancı suç ne var? Arap benim Arap'ın Hristiyan benim Hristiyan nemci kurmancın Kürdün ne var? Hayam hevci yani zarurkemi emci çıkıp kamyon danakin yani. Banga jiboy gel çiye jiboy hilbijartını. Çağız benim yani sabah özgürlüğe koy sabah koy hani emhen yani. Ne var yani sonuçta emhen yani. Zaruk bu bile تبرامه أو بانت دخس من أخي شافي في شارتن يعني خيال ميال تبرام جزيرة سنت تدقوقي أسرار تدقوقي هاني واشتريجية أم تبرامه تقول عسكر هاتن بانت كربن قومي باندي كرت كرمانجي هيا شافي أنا هركز دسري خوزة تنجي نوري وش أخي تبرامه بوشنا بابا شافي دابو سري خو رحمة خدي لي حاضرة بالويجب كر حبسة كر زندياني Veki hünci zanın demek hindik majboy hilbijartına hündü xwazin ser hilbijartına çi bibêjin? Em dixwazin partiya me qezençike em wê xwe bidin partiya xwe. Partiya wekî jane? Dem Partisi. Dema ku Dem Partî bê ser şaredariyê hündü xwazin ji bo jina ji bo zaroka çi bike wê baştir bibe? Em dixwazin welatê me qezençike em qezençikin. Hünci zanın partiya iktidarê ji bo ku gelê ku ray nadin wan dibêjin hûn ray nedin me hizmetçî ji bo wê tune hûn vêya çawa dinirxînin? Valla xizmetê dikin nakin ew zanim em ji partiya xwe vazgeçmiş nabin. Sistema anaha şaredariya anaha ku di destê partiyek din daye hûn ji wan xizmetek dîtî nedîte hûn ji wan memnûnin? Valla ji me tişkî nekirine yani heta îro tiştek ji me nekirine me tiştek nedîtiye. Dîsêjem tedî em ji partiya xwe vazgeçmiş nabin yani. Dayı demek hindik majboy hilbijartına tı dixwazî ser hilbijartinê çi bibêjî? Ez ê çi bêjema kî durist e ew serkevin em îşala qezemî biko o qeder. Bi te kî durist e tê raya xwe bidî kîjan partiyê? Em raya xwe bidixwe mamê bidkê. Em raya xwe bidixerkê. Dema ku partiya ku tu dixwazî bê ser şaredariyê tu dixwazî ji bo vî gelî çi bike? Evvel ji bo vî gelî her tiştî bikin. Çünkü milletê me feqîr e kes nam bixwe herkes kirê zor bûye. Em dixwazin a me bê ser kanî xwezî bi hata dinya xweş bibe. Em wî dixwaz başqa bir şey yok. Ve xizmetek ji şaredariya anaha dîtî nedîtî? Valla me ji tu kesî jî nedîtiye. Me ji tu kesî heyara nedîtiye. De ji bir we xwedê mezinim. Demek hindik majboy hilbijartina hûn dixwazin ser hilbijartinê çi bibêjin? Oy için. Erê. Me bidin demê. Çima dem? Em demê başka kê? Sence? Dema ku Dem Partî bê ser şaredariyê hûn dixwazin ji bo vî gelî çi bike wê baştir bibe? Ya ji bo me tişkî nekîje me bidî wê. Ne ji bo çekirin mekirine yani. Dem olsun ne olursa olsun vereceğiz. Banga ve ji gel ra ji bo hilbijartinê çi ye? Ne insanı kurman bu xazanı binne xafirot bir şey yani gene bidî yani. Çünkü millet bedel ödemiştik. Anladın? Yani ne ji bo riyam ya bana riyam yani zaten yani önemli olan xwenas bikin. Bere temaşavanên hêja me îro jî ji bo nêrînên gel ya li ser hilbijartina 2024 bigirin me berê xwe davo edenê me nêrînên gel girt û anî ser ekranên we heya bernameyek din bimînin di nav xêrîxweşiyê da dem baş.